ev roketek İraniyê îro hat armançkirin ji aliyê balafirên Emerîkî û İsraîlî li başûrî Qamişlo. Li vê derê nêzîkî balafirxaneya Qamişlon her wiha nêzîkî riya navdewletînin gobnayê navê Imfor tê naskirin ji xwe teqîneke pir bihêz hat bihîstin ji aliyê xelkên Qamişlo piştre ev ehlê gundiyan li gor mewandît dan xuyanêkirin got ev roket li ezman hat armançkirin piştre hat rûxandin li vê dekê li vê zeviyê bicîbûyê ji xwe ti encam ji ber ketina vê roketê tunebû ne encamên em bêjin kesên sivîl rastî zirarê hat her wiha jî zirarê madî jî pir sivikin ji xwe di çarçoveya êrîşa İsraîl û Amerîkayê li ser Îranê pir roket lê başûrê Sûriyê ketin lê ev yekemîn roket li Rojavayê Kurdistanê dikeve di çarçoveya vê êrişê û ev şerê gorû daye li deverê.